مرحبا جوارا از دیلانا پورگلی جمردینه جگنده عوینا me ev 10 sale bi karê müzîkê bijûl dibim. Li ser kanala Hestû TV ez ê dersan darbûkayê bidim. Heyde em dest pê bikin. Navê ev enstrûmanê darbûka ye. Darbûka piranî li rojhilata navîn tê bikaranîn. Sê cûreyên darbûkayê hene. Yek ji hesinê tê çêkirin. Ev ya desta min ji hesinê hatiye çêkirin. Ya duyem ji sifirê, ji bakirê tê çêkirin. Ya sêyem jî ji axê tê çêkirin. Ez ê vê bikarbînim ji ber ku ev sivik e û erzanê hûn dikarin bi hêsanî bibînin ji xwe re. Di destpêkê de ez ê behsa van tiştan bikim. Darbûka çawa tê girtin û li kîjan alî tê lê xistin. Ez destê xwe ya rastê di jiyanê de piranî bikartînim. Lê kesên çepo yani destên çepê bikartînin dikarin li vî alî lê bidin. Lê hûn kesek wek min bin li ser çokên xwe yên çepê darbûkayê deynin. Destê wê ya çep bila li ser darbûkayê bibe. Gava ve darbûka danî ser çokê xwe divê darbûka nelîze. Loma ez çîpê xwe ya çepê hinek bilind dikim. Ku ez nekim wek vê darbûka dikeve erdê. Darbûkayên erzan sivik dibin. Niha di destê min de yekê erzan heye. Miyekê erzan stent ji xwe re ji bo ku hûn jî dikarin yek erzan bi hêsanî bikirin. Di navbera 305 lîra tiştekî ye hûn dikarin bibînin ser internetê. Deynin ser çokê xwe ya çep û paşê bi destê xwe darbûka zehmekin. Destê xwe berdin divê darbûka nelîze. Ev destpêk e. Darbûkayên giran darbûkayê baş in lê mixabin bihane loma em ê yek ji erzan dest pê bikin. Ser darbûkayê sê şiklê lêxistinê hene. Yek ji wan dûm ya duyem tek û ya sêyem jî şeqam. Ez ê hêdî wan nîşanî we bidim. Dûm, gava hûn li dûmê didin, divê hûn destê xwe wisa rast bikin û bi hêza him milê xwe him jî zendê xwe lê bidin. Wisa. Dengê dûm, dengekê dirêj e. Divê wisa derkeve. Dûm, dûm, ne wek dûm. Loma gava we lê da lê xist destê xwe hemen rakin. Ku destê xwe bizeliqînin li ser darbûkayê deng ê qut bibe wek vê. Lê em dixwazin dengekê dirêj û wek dûm, dûm bibihîsin. Carekê din nîşanî we didim. Pnêrin destê xwe hemen radikim. Erê. Pir neçin ortê û ne koşê jî. Heta ji vir, heta vê derê. Ji vir dest pê bike heta vê derê hûn dikarin ji bo dûmê bikarbînin. Li ev der na. Pnêrin destê min heta ji vir vê derê li ser çermê ye. Li ev der na. Em hatin tekê. Ji bo tak jî em li her du alî jî ji bo çepê jî ji bo rastê jî em tak bikartînin. Bi destê rastê tak wisa tê lê xistin. Navbera tiliyên xwe vekin û destê xwe serbest bihêlin. Serbest berdin hema bi şiklekî rehat. Ne wek hişk mirhet berda. Dîsa ji hember tê û ev şaş e. Ev jî şaş e. Ev rast e. Divê milê te hema wek not derece bibe. Wisa. Destê xwe wisa meke, wisa jî meke. Divê ji hember were û
هاتم ji bo destê çepê. Di destê çepê de tak hinekî zor e. Di destê çepê de ez di tiliyên xwe bikardînim. Yek ya işaretê ya duyêm jî ya gustîlê. Niha di destpêkê de ez gustîlê pir bikar nayînim. Ez ê ya işaretê nîşanî we bidim. Bi işaretê tak ji jor tê hûn bi hêza zendê xwe tiliyê xwe davêjin ser çermê darbûkayê. Erê, ya rast wisa bû, tak, ya çep jî wisa ye. Lêxistina sêyem jî şeqam e. Ez dixwazim şeqam bi şekilekî teknîkî nîşanî we bidim lê pêşê dixwazim vê bêjim ji we re. Gava hûn ji yekî pir dibecin. Îmanê we bi wî diçe. Ez dibêjim wî ji ber ku gelemperî îmana min ji mêran diçe. Pir ji jinan naçe. Loma mînakê min wisa ye. Dilê xwe megirin mêro. Gava hûn dibecin û hûn xwe pir digirin, dixwazin lê bidin, lê hûn xwe digirin wek bi wê hestê lê bidin. Ka binêrin şeqam bi vî şiklî tê lêdan, hûn destê xwe wek ya dûmê not derece milê xwe vedikin û ji hember tê dîsa lê hinek ji jêr hûn zendê xwe dizîvirînin û ji jêr lê didin. Ka em binêrin dûm ev bû, şeqam jî ev e. Ferqa dûm û şeqam, dûm dengek dirêj bû. Lê şeqam dengek qut e. Wek şeqamê rastî. Binêrin dirêj nabe. Şak. Eyn wisa divê derkeve. Ez serê tiliyên xwe û piranî ev derê xwe bikardînim. Pir ev dera min pir li çermê lê nade. Ev der û heta vê derê. Ka binêrin dengek qut û dengek bi hêz, bi qewet. Ciyê wê wek ciyê dûmê ye, ne pir li ortê lê ne pir li koşê, li vir. Dûm û şeqam bi hevdû ez ê niha lê bidim, hûn dengê wê hûn ê baş bibîzin ferqa wê. Dûm û pa. Ez ê ji bo şeqamê bi dengê xwe ez ê bêjim pa, gava ez dibêjim pa, hûn fehm bikin ku ez ê li şeqamê lê bidim. Dûm û pa. Dûm û pa. Dûm pa. Dûm pa. Dûm pa. Dûm pa. Niha em hînî dûm tek şeqam dil dixwaze bêje req lê req hinek zor e. Niha nikarim nîşanî we bidim lê navê bernameya me ye loma dixwazim zû bi zû werim wê astê. Em ê piştî sê çar dersê werin wê derê. Em hînî dûm tek û şeqamê bûn. Ji bo ev her sê ez dixwazim etûtek bidim ji bo dersa me ya yekem û paşê di dersa duyem da em ê hînî rîtmên dinyayê bibin. Etûta me ya yekem yani pratika me ya yekem dûm tekka pa tekka dûm tekka pa tekka dûm çawa bû? Dengê dirêj. Tak çawa bû? Li vir. Gava ez dibêjim ka piranî ez destê xwe ya çepê bikardînim. Ev jî tak e lê ji bo ka ez ê aniha vê bikarbînim. Dûm tekka û pa şeqam bû ji xwe. Ez hatim wê derê. Pa tekka. Dûm tekka. Pa tekka. Aha. Heta ku hûn bikarin, gava hûn pratikê dikin, hinek zorê bidin û bilêz bibin. Di destpêkê de tabî divê hûn dengê hemûyan ev her sê baş bibihîstin wek dûm
tak, tak, şakam. û paşê li ser etûtê bixebitin û hinek bilêz lê bidin wek vê. Dum taka pa, taka dum taka pa, taka dum. Em hatin dawiya dersa yekem xirxirokên Hestû TV. Ku pirsên we hebe li binê vîdyoyê da şîrove bikin. û sê daxwaza min ji we heye. Yek, baş bixebitin pêşî darbûkayek bistînin ji xwe re û ji bo dum, tek û şeqamê pratîkê bikin. û ya dido, devmavê jin mêrdîniyan ji bo ku gelekî şêrînin û binêrin dersên rîtmê tînin berlingê we. û ya sêyem jî xwe aciz mekin, ji hevdû hes bikin, em ê di hefteya bê de di dersa duyemê de hevdû bibînin, bimînin xêr û xweşiyê de.